کەمبەرە عەرەبی پرۆژەیە نژاد پەرستانە یاکو 3 میلیۆن دۆنم دا بەرخوە û demografya Rojavayê Kurdistanê ji hev xist. Sed sala bîstan neheqiya herî mezin a kol û Kurdên Rojavayê Kurdistanê hat kirin, lêkirina kembera Erebî bû. Seba vê projeyê, 2 milyonên doniman ji erdên Kurdan hatin vegirtin û sîmayên herêmê bi carekê vehatin guherîn. Ev proje wekî mezintirîn proseya guherîna demografî ya li hember Kurdên Cizîrê di sed sala bîstan de tê zanîn. Destpêka çîrokê Sala 1952 Hikûmeta Sûriyayê biryarnameya 193 belav kir. Li gorî vê biryarnameyê her çi zeviyên çandiniyê yên sînorîne nabe got li ser navê milkdarên xwe bêne qeydkirin, her wiha çê nabe duwan zeviyan de projeyên çandinî û pîşesaziyê bêne durustkirin. Îcar derbajê kambaxtir ew bû wekî Hikûmeta Sûriyayê sala 1964 Qanûna 75 derxist ku tê de tevaya parêzgeha Hesîçayê ya bi geranî Kurdnişîn wekî herêmeke sînorî hat naskirin. Paşê ev serê rejîma Sûriyayê Mehemmed Talib Hilal duwazdê çiriya paşîn a 1963 li dor rewşa herêma Cizîrê lêkolînek belav kir. Di wê lêkolîna xwe de Hilal ji rejîmê daxwaz dike wekî mirovên Ereb li wan herêmên sînorî yên Kurdnişîn bêne bi cih girin, qene çavdêriyê li Kurdan bikin, heta got Kurd ji wan herêman bêne bi derkirin. Di kongreyê xwe yê sêyem de ku sala 1966 hat li darxistin, Partiya Beysê xwe da ber pêşînyazên Hilal û ev biryara han wergirt. Herêmên li ser sînorên Sûriya û Tirkiyeyê bi dirêjahiya 305 kîlometreyî û kûrahiya 15 kîlometreyan divê wekî milkê dewletê bêne zanîn û desteserkirin. Di kongreyê xwe yê pêncem de jî ku gulana 1971 hat li darxistin, Partiya Beysê dîsa amaje bi desteserkirina van erdan kir û piştrast kir ku ew ê biryara xwe bibe serî. Bi cihanîna biryarê Serkirdayetiya Partiya Beysê 24 Hezêrana 1974 biryarnameya 521 derxist. Li gorî vê biryarnameyê ew Erebên parêzgeha Reqayê ku mal û milkê wan li ber bendava Feratê ketibû, divê ji bo herêmên sînorî yên Kurdnişîn bêne veguhastin. Rejîmê biryara xwe bi cih kir û di bihara 1975 de ev prose bi temamî birserî. Di encama vê plana qirêj de ji herêma Dêrikê heta bi Serêkaniyê bi dirêjahiya 275 kîlometreyan û kûrahiya 15 kîlometreyan 3 milyon donim ji erdên Kurdan hatin desteserkirin û li wan malbatên Ereb hatin belavkirin. Tevaya wan zeviyên desteserkirî di tixobên xeta dehan de ye, xeta ku wekî herêma herî biber û bikêrhatî ji bo çandiniyê tê naskirin. Guhertina demografî Seba desteserkirina van zeviyên çandiniyê 305 gundên Kurdan ku 105,000 Kurd lê dijiyan zerermend bûn. Pêre jî rûdêmên herêmê bi carekê vehatin guherîn û li wê herêma bi temamî Kurdnişîn xetteke Erebî hat kişandin. Lewre 4000 malbatên Ereb li wê herêmê hatin bi cih kirin û 39 gund ji wan re hatin lêkirin. 12 gund li Qamişloyê, 12 li Dêrikê û 15 jî li Serêkaniyê. Balkêşe ku rûbera wan erdên desteserkirî ji rûbera welatê Behreyinê bi xwe jî mezintir e. Îsal salvegera 48 a bi cih anîna kembera Erebî ye û hîna jî ev pirs li dar û bêçare ye. Bi baweriya te ev dozahan çawa dikare bêçare serkirin û Kurdên zerermend dê çawa bêne qerebû kirin.